Partiya PYD û çekdarên bi ser ve di serbest berdana çekdarên Daişê de berdewamin. Herî dawiyê jî hêzên Sûriya Demokratîk Qesed yên serbi Partiya PYD ve binabên kariya rêveberiya Xweser hejmareke din ji çekdarên Daişa terorîst ji zindanên xwe serbest berdan. Bi rova jî proseyên serbest berdana girtiyên Daişê ji zindanên Qesed yên serbi PYD ve ku piştî nabên kariya rûspiyên hozên Netewa Erebî yên hindeveran dihatin berdan, li gorî jêdereke serbi PYD ve belav kiriye. Vêcarê rêveberiya Xweser nabînkarî ji terorîstên Daişê re li ba qesed kir. Îro çarşemê şeş girtiyên Daişê yên din serbest hatin berdan. Her divê derbarê de jêderna xwecihiyên Sûrî doh belav kirin ku bi beşdariya serokatiya hevbeş ya kantona Hesekê û serkirdeyetiya giştî ya hêzên Sûriya Demokratîk Qesed malbatên girtiyên Daişê û bi hemahengî li gel Meclisa El Ayan pêwendiyên leşkerî yên serbi rêveberiya Xweser ya serbi PYD ve û dibin duruşma aştî û lêborînê. 17 girtiyên Daişê ji zindanên xwe doh li Hesekê serbest berdan. Serkirdeyekî çekdarên PYD ahenga serbest berdana 17 çekdarên Daişê ji zindanên xwe li parêzga Hesekê gotinek pêşkêş kir. Tê de navê hevalan li wan çekdarên Daişê kir. Serkirdeyê PYD bi navê Şiyar Hesekê di merasîma serbest berdana wan çekdaran de got. Hevalan o me hindek girtî berdan ew negirtî bûn bi tenê me wan fêrî rêbazên xwe di vê jiyanê de kir. Ev ne cara yekem e ku çekdarên PYD çekdarên Daişê serbest berdidin, ku bihtirî 800 çekdarên Daişê hatine serbest berdan li Reqa, Tebqa û Eyn Îsa û Dêrazorê. Terorîstên Daişê ku bi sedan welatiyên Kurdistana Sûriyê şehîd xistine û mal û milkên Kurdan talan kirine serbestên berdan lê xebatkar û serkirde û alîgirên pedekesê û Encûmena Niştimaniya Kurdî Enekesê hîn jî di zindanên PYD de ne caran vîsa wan nediyar e.